Meşên piştgiriya Efrînê berdewam dikin û li hemû bajar û bajarokên Bakurê Sûriyeyê çalakiyên cûr bi cûr êrîşa artêşa Tirkiyeyê ser Efrînê şermezar dikin û armanckirina sivîlan protesto dikin. Li Qamişloyê meşek girsayî derket û tê de bêdengiya navnetewî derbarê êrîşa artêşa Tirkiyeyê ser Efrînê şermezar kirin û doz li civaka navnetewî kir ku destwerdanê bike û komkujiyên di derheqê gelên Efrînê de rawestîne. Xwepêşandêran bi slogan û hilgirtina wêneyên qurbaniyên sivîl yên ku li ser destê artêşa Tirkiyeyê û komên hevalên wê hatin kuştin hildan û dibêjin ku divabe civaka navnetewî bêdeng nemîne. Ti carî dagirkerên me yê ku hatine ser gelê me wê rehet rehet jiyan nekin. Bi vê hêrsa dilê we, bi vê mezinbûna ku gelê Kurdistanê bi tevahî ji Bakur û Başûr, Rojava û Rojhilat, ji Ewropa tev li kêleka Efrînê sekinîn, bi vê hêrsê tim û daîm em ê li kêleka wê bisekinin. Dinya giş li ser Efrînê bêdeng nemînê. Ev bêdengiya navnetewî Efrînê dikuje. Ev bêdengiya. Tehalifê Efrînê dikuje. Bereqe gelê me tev xwe bikî yek, kom bibe. Mijara me merhela hebûn û tunebûnê ye. Gerek em hemî destê xwe bidin hev li ber himberî vî dijminê hov em tekoşîn bikin û em li ber xwe bidin. Efrîn ne bi tenê ye. Îro Efrîn bikeve, Cezîrê jî dikeve, Qamişlê jî dikeve, her derê Kurdistanê dikeve. Bêguman ev dûrî îslamê ne ekîd. Ji ber em miletekî misilman in, ew tirk tarîxa xwe ve ji kem ve her û her dixwazin dînê îslamê îstiglal bikin û dame erbê xwe pêk bênin. Ji ber taliya derewê heye wê ille bikevî. Rast e îro ketiya Efrîna me de heke hinek jê birine lê em behwer in berxwedana hevalê xwe, muqawema we nake, bi wê îrada qewîn û înşallah em ê bi ser kevin. Em ti carî moralê me naşkin. Manewiyatê me her û her wê bilind bin û em ê bi ser kevin û bijî berxwedana Efrînê û bijî Kurd û Kurdistan. Kolana Kurdî li Bakurê Sûriyeyê nerazî ye û xembar e ji ber Efrînê. Bi çalakiyan û xwepêşandanan li hemû bajaran derdikevin ji bo piştgiriya Efrînê û bêdengiya civaka navnetewî şermezar dikin. Hêviya wan ew e ku civaka navnetewî sînorekê ji bo komkujiyên ku di derheqê gelê Kurd de li Sûriyeyê pêk tên were dayîn. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.